Evet, Sırrı Bey buyurun. Di navbera 2013 û 2015 de ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd, Partiya Dad û Geşepêdanê AK Parti û Partiya Demokratîk a Gelan HDP hevdîtin dikirin. Li bi têkçûna proseya çareseriyê re her du aliyan hevdû wekî sedema têkçûna proseyê tometbar kirin û dest ji hevdîtinan berdan. Piştî demeke dirêj di duyê mijdarê şandeke ji AK Partiyê bi serokatiya Wezîrê Dadê yê Tirkiyeyê li parlamentoyê serdana HDP kir. Çavdêrên siyasî yên Kurd dibêjin her çiqas AK Parti di siyaseta xwe de nakûk be jî, ev hevdîtin ji bo çareserkirina pirsgirêkan gavekî erênî ye. Li gor rewşa em bêjin siyasetê wê helbesta xwe diguherîne, îro rewşa siyaseta wê em bêjin helbestekî erênî dixwaze, loma diçe berderiyê HDP ev jî yan tiştekî baş e, ez wekî tiştekî baş nirxînim vê meselê çimkî helbet hêviyeke mezin jî di min de çê nake çimkî ev wekî em jî bêzanin ku AK Parti anha hewceya wê bi vê yekê heye ku bi vê helbestê anha tev digere, sibe hewca wê nebe ji xwe vê em bêjin serdemê jî wê dîsa bi dawî bike. Li gorî encamên hilbijartinan, Kurd herî zêde dengên xwe didin AK Parti û HDP. Çavdêrên siyasî dibêjin her çiqas di vê demê de siyaseta her du aliyan li dijî hev be jî, hêviya civaka Kurdan ew e ku wekî di proseya aşitiyê de her du alî dîsa li hev rûnin. Her guhartinekî gor her kesî fırsat ye. Aslında her roj, her dem ji bo me gişan fırsatekî nû ye. Em baş kar bînin belki AKP zêviye tiştekî kar bike vê meselê de HDP jî kar bike. Di pêvajoya hilbijartinên 2023 de partiyên siyasî ji bo bi destxistina desthilatdariyê stratejiyên nû diyar dikin. Şîrovekarên siyasî yên Kurd dibêjin di proseya aşitiyê de stratejiya çareserkirina pirsgirêka Kurd bi AK Parti û HDP da qezenc kirin. û heger ku dîsa bi hev re rûnin di ev yek di berjewendiyên her du partiyan de be. Hesen Kakû, Kurdistan 24, Diyarbekir.